Guharînin destpêk carnan ne tenê guharîna rûpelekeş dîrokê ye. Ev destpêk her ka dîrokê diguharîne û rêyeke ronak ji bo pêşeroja mirovahiyê vedike. Çarê Nîsanê. Çarê Nîsanê ji nû ve şiyarbûna jiyan û heqîqeta ku di bêdengiya li ser vê axa qedîm de bi hezaran salan hatiye veşartine. Mîna her tovê ku dikeve erdê, ev ji dayîkbûyîn jî bingeha azadiya civakî di xwe de dihewîne. Ev serhildaneke. Çarê Nîsanê mizgîniya sîberojeka azad ku zincîrên koletiyê di hişê mirovan de dişkîne. Dîwarên dolmatîk û pergala bavigsalar hildweşîne. Em jinên ku bi hezaran salan e vê qêrînê dizanin, dibêjin ku heta jin azad nebe, dê civak jî azad nebe. Ev ne lütfeke, qanûna jiyanê bi xwe ye. Mîrateyeke mezin e Çarê Nîsanê. Em bi biryarin ku sed sala 21 ve guherînin sed sala jinan. Bi felsefeya jin jiyan azadiyê her kêliya xwe em dihonin û banga azadiyê dikin. Niha dema jinan e. Ev rêya bi hebûna te şîn bûye navê jiyana azad bi xwe ye. Çarê Nîsanê kaniya mezin a çanda dayîka xwedawend û modernîteya demokratîk e. Ev meşa estetik, etik û jiyana azad e. Em hebûna te roja ji dayîkbûna te silav dikin. Em vê roja ku bi hebûna te şîn bûye, vê şiyarbûna mezin û vê rêya ku vedguherê heqîqeta ebedî silav dikin.